هەل لەبارەی پەیامەکەی عەبدوڵڵا ئۆجەلان و قۆناغی داهاتووی پرۆسەی چارەسەری زیاتر لەگەڵ بەڕێز عومەر فاروق گەرگلی ئۆغڵو پارلەمانتاری دەمپارتی گفتوگۆ دەکەین. بەڕێز عومەر فاروق سڵاو و ڕێز، ئێوە خوێندنەوەتان بۆ پەیامەکەی ئەمڕۆی عەبدوڵڵا ئۆجەلان چییە؟ Hoş bulduk efendim. Öcalan'ın bugünkü mesajı Peyama Iruya Abdullah Öcalan her veke peyama beryanaha ser danina çekan û her wiha veguherîna ji bo nas têgihîşteka demokratîk bû. Ku bi awayekî zelal got ku êdî dema şerê çekdarî nemaye û pêwîst e tev li têkoşîneke demokratîk bibe. Divir de hinek tişt hinek ku tîne bîra xelkê ku di dema avakirina komara Tirkiyeyê çi yekîtî û yekrêziya Türk û Kurdan hebû ku dibêjî Kurd bê Türkan Türk ji bê Kurdan nabin peyameke wiha ya yekrêziyê belav dike ku li gorî riheke vê pêvajiyê dibêjît ku pêwîst e peyam bêne dayîn. Di heman demê de di nava pekekê de ji ber wan nerazîbûnên ku hebin weke bangek bû ji bo di ser de hinek nerazîbûn jî hebûn ji bo bidewîkirina temam û yekcariya wan nerazîbûnên di nava pekekê de divir de dibêjît ku berdewamkirina înkar û isyanê tiştekel derveyî qanûn û yasayan e. Dibêjît ku êdî şerê bikêr tiştekê nayê û pêwîst e êdî bê bidewîkirin. Lewra jî dibêjît bila yeksaniyeke biratiyê hebe û danîna çekan jî wê qonaxeke nû bide destpêkirin û bi her şêwazekê jî bê û dixwazît ku aştî serwer be. Ji bo vê yekê jî zêdetir berê xwe dide rêka siyaseta demokratîk. Erdogan û spasiyên xwe pêşkêşî Erdogan Bahçeli û Özgür Özel jî kirin di vî warî de bi zimaneke gelek zelal ji cîhanê hemûyê re jî got ku ji bilî aştiyê tu çareyek nîne wana çekên xwe danîne û dixwazin bi rêkeke demokratîk kar bikin û têbikuşin. Li pey vê de jî ji bo xelkê li şûna aidiyetê dibêjît ku girêdanbûna bi dewletê ye. Ew jî di çarçûveya hemwelatîbûna destûrî de. Hûn jî dizanin ku niha li Tirkiyê di çarçûva milletê Türk de pênaseyeke hemwelatîbûnê heye. Hemwelatîbûn bi Türkbûnê tê pênasekirin. û vê yekê dibe ku red bikin û ew hemwelatîbûn ne li ser netewekê de û di çarçûveya girêdanbûn û hevgirtina netewan ve bê rêxistin ev jî nêrîneke girîng bû. Her wiha pêşniyar dike ku hemwelatîbûneke destûrî bê kirin û behsa jinan jî dike ku jinan çi hêzekê xwe ya girîng heye amaje bi wê hêza jinan jî dike. Di peyama sala derbasbûya 27 Şubatê zêdetir silahın bırakılmasından sonra piştî danîna çekan ka pêwîst e çi bêkirin hindek îşaretan bikartîne. Bi taybetî jî mijara peywendiya hemwelatîbûnê û hêza jinan. Dibe ku hinek mijarên din jî dibû ku têde hebûana lê bi taybetî behsa wan her du xalan dike. Di mijara danîna çekan de jî dibêjît ku ew gelek zelal e û ev nêrîna wî jî mayînde ye. Danîna çekan bi wawayeke fîzîkî zêdetir di warê zihnî de jî dibêjî pêwîst e çek bêne danîn û pêwîst e siyaset bibe karê sereke. û her wiha zimaneke diyalogê pêşniyar dike dibêj ku nabe ku kes bi üslûbê xwe xwelseriyê kedin bisepîne zimaneke wiha nabe û li rojhilata navîn jî dibêjît ku pêwîst e şêwazê bi hevre jiyanê daxwaza şêwazê bi hevre jiyanê bikeve rêza pêş li vir de bi awayekî zelal dibêjît ku tu daxwaziyeke wî ya xweseriyê nîne ne tenê ji bo Tirkiyeyê ji bo hemû rojhilata navîn behsê entegrasyoneke demokratîk dike ku dibêje ji bilî vê entegrasyona demokratîk tiştek bikêr nayê. بەڕێز عومەر، دوای ڕاگەیاندنەکەی پەیامەکەی ئۆجەلان پێتان وایە کە قۆناغی دواتری پرۆسەی چارەسەری چی دەبێت و کەی دەست پێ دەکات؟ Şimdi açıklama öncesinde berê vê daxuyaniyê Birêz Tuncer Bakirhan jî her wekek amaje pê kir
لور dönemi var. لور Kürtlerin hakları konusunda adım قوناغه که atılmamak. دم درێژ هەیە کو دربارەی مافên کوردان دا پێنگاو نەهاتن ئاوێتن ئەو جاڵان بەێ پێنگاوێن گرنگ ئاوێتنە لێ پێنگاوێن کو کورد لە بەندێ بوون تێدانینن هەیە نهۆژی تێدانینن و د دربارەی هەماڵاتی بوونێدا د دربارەی پێشاتێن دەستوردا د دربارەی پەروەردە بە زمانê دایکێدا دەسڵاتە تورکیە خاچاوە دموکراتیک بکە و ئەوە پێکانینن حکوومەتی تێدانینن هەر ڕۆژ د دەمەکیدا کۆپەراسیۆن تێنەکردن و وڵاتێکە کو ئانتی دموکراتیکە gelê Kurd jî baweriyekê zêde bivê pêvajiyê nayne ev rastî ye lewra birêz Bakirhan jî ev yek bawekî aşkere îna ziman dibêje ku em hewl didin xelkê razî bikin û qaneዕ bikin lê gelek rexneyên girîngên xelkê hene me bixwe jî rexme hene di derbarê pêvajiyê de ku pêvajû giran dimeşe mafên destûriyên Kurdan nayêne danîn û gelek rexneyên me jî di vî warî de hene rexneyên girîngin û me behsa vanêkan jî kiriye niha tişta girîng tişta ku ez dibînim ew e ku tişta ku dewlet dixwaze bibîne her wekê ku o calan jî gote cek bi temamî ji holê bêne rakirin dewlet li benda vê o calan jî weke garantûrê vê yekê xwe dide nîşandan dibêje ku me cek danîn û diwarê zihnî da jî em cekan datînin û lê belê hûn jî hinek pêngavên yasayî û destûrî bavêjin êdî di derbarê hemalatî bûnê de hinek guhertinan bikin êdî û wiha ji wan re dibêjî û di vî warî de jî ez dibêjim ku hinek pêngav hêdî hêdî wê bêne avêtin ew ji ber wê şêlûbûna li rojava hebû pênc şeş me hebû xetmandinek di pêvajiyê de hebû piştî rêkeftina sîhê çile êdî ew şêlûbûn jî nem û zelal bû niha jî bi bangewaziya û calan re di vê demê de pêwîst e ku berpirsên dewletê jî hinek pêngava bavêjin niha li rojava ku rêkeftin hat kirin li parlemena Tirkiyê jî ku eger bi rêjeya Sadî Nûdû ku li parlemenê jî di nava komîsyona parlemenê de bi rêjeya Sadî Nûdû pênc ku rapora komisyona heta pesendkirin eva girîng bû pişt re jî pêngavên yasayî û destûrî em dibêj li bendîne ku bêne avêtin dibe ku di demekê Kurd de çênebin dibêjin meha Nîsanê hinek gote got servê jî hene ez pêşbînî dikim ku hinek din dirêjtir bi xwaziya ku zûtir biba lê ez dibêjim ku hinekê dirêjtir bike mijara efûkirina PKK-yan û tevlîkirina wan ya nava jiyaneke asayî û bi temamî ji holê rakirina çekan û danîna çekan re yên ku li zindanê dane hêdî hêdî bêne azad kirin em li benda vê yekê ne dema ku ez serdana zindanan jî dikim ku Aya mafî hîwa dedrête Abdullah Öcalan görüyorum. Öcalan'a umut hakkı mafê hêviyê bû û calan bi qasî ku em jî fir dikin hinekê ji bûna li bendê ne ku hinekê rewş aramtir bibe ez dibêjim ku ev jî wê çê bibe belê niha Tirkiye ji ber ku ji hinek layanên netewperestên Tirkî ditirsiya pêngavan wiha navêjin lê eger ku muzakereke wisa mezin hebe dewlet jî helbet wê hinek pêngavan bavêjê dewlet ji ber hindek tirs û fikara xwe pêngavan lez navêje radwestînê hewl dide xelkê nerm bike raya giştî nerm bike piştî demekê şûn da jî di mijara mafê hêviyê de ez pêşbînî dikim ku wê pêngav pêne avêtin an ku mafê hêviyê ez nabêjim ku wê nedenê piştî demekê jî ez bêjim wê pêngav pêne avêtin taybet be destûrî Tirkiye aya gorankarî li destûrî Tirkiye'de dekret yan hêşta zû anayasal değişiklik konusunda Duvarê destûrê de û guhertinên destûrê de ez dibêjim ku hêşta zû ye piştî hindek sererastkirinên yasayan û guhertinên de yasayan da ev mijar jî wê bikeve rojavê belê di vî warî de jî li parlemenê
لپارلمان پیوسته که پراریجه که پرانی و دنگان جه به و انویج دزانن هیا که اف چه نبه بار ناکیم که اردوغان و مجاره بخر روژه و پارلمانه لی اگر که دوی وارده او جالان بخواه داخواز خواه با وکی آشکره آنی زمان گود که پیوسته دستوری دا گو هرتن بینه کرن دوی وارده جی از راستی خواهش را ببیجم که از نکارم زلال ببیجم او مجار هنک مجاره که آلوز و طاریه شیلویه و هنک نادیاره مجاره که هرتن ده دستوره ده ده صلات ترکیه جبر ترس خواهیاج نتو پرستین ترک هندک پینگاوین یاسایی آویتنه را و سخویاده که کوی خواستی نوردار بهیله بەڕێز عومەر لە کۆتاییدا پێشەڕاتان گەیاندبوو کە لە خولی فێربوونی زمانی کوردی بەشداریتان کردووە بەکوێ گەشتووە زمانی کوردی و فێربوونتان Ben bir farkındalık olsun diye از جبونا که تیگهیشتنک چه ببیل نوا ترکان ده از حول دادم تم لترکیه کرد فیری ترکی دبن و بزوره جی کردا فیری ترکی دکن و مجی جبونا دست بکرنا چالنجه که مگو ترک جی نه بزوره لی به دل خواه فیری کردی ببن و دوی چارچوبه ده جی از بخواهد چه ما کورسک از زمان کردی و لور جی از نها گشتی ما هیا قناغه که دیار دشتا که من گوتی لپارلمان جی گلک دنگ ودا من لپارلمان افتش راگهان تو دنا و راگشی داشت گلک دنگ ودا و گلک گوتو بیجی لسر چه بو لعالیه که حس کرنه که زیده و سیمپاتیک چه بو لعالیه دن داشتی او ذهنیت فاشیزانی نرازی بونو خواه نشان نیمتان لی از بیجیم که او یک جبو جواکی دشتا که پیویسته و او جی دنابرا گلن کرد و ترکان دا وکه پرکه سمپاتی پرکه براتی و آوا بکه من او صدید از بخواهی هیا آستا که گهیشتی مد خواندنا کردی دا و فیربونا کردی دا از ایدی کردی هیدی فام دکم و جاناجی از کردیش داخلم دوی واری دا از حول بدم که کردی ها خواهی پیش بخم دبا که هنک از بخواه پیوست نبینن که فیری کردی ببین لی هم دبیجم که براتی و یکسانی بلا به نابنکاری از زمان چه ببه و از باریان بوی گرینگیه زۆر باشە هیوادارم ئەو جارە کە پێکۆت چاو پێکەوتنمان هەبوو هەردووکمان بە کوردی قسە بکەین پێویستمان بە وەرگێڕ نەبێت گەلێک سپاس بەڕێز عومەر فاڕۆق گەرگەری ئۆغڵو پەرلەمانتاری دەمپارتی لەگەڵمان نابووی گەلێک سپاس